Cenazeyê siyasetmedarê Kurd yê xelkê Bakurê Kurdistanê û berdevkê PDK Bakur Hemîd Kilinçaslan ku bi xwe li nexweşxaneyeke Enqerê koça dawiyê kiribû li gundê Smaîl Axa yê Qoserê ser bi Mêrdînê ve hate veşartin. Roja Înê Hemîd Kilinçaslan koça dawiyê kir, îro cenazeyê wî ji Enqerê gihîşte gundê Smaîl Axa yê Qoserê ku ser bi Mêrdînê ve ye û bi beşdarbûna hejmareke zêde ya kesayet û siyasetvanên Bakurê Kurdistan bi merasîmekê hate veşartin. Hemîd Kilinçaslan beriya 40 rojî bi vîrusa koronayê ketibû, rewşa wî ya tenduristî têk çûbû. Ew ji Mêrdîn bo nexweşxaneya bajêr ya Enqerê hatibû veguhestin. Tevî ku ev du hefte bûn testa wî ya koronayê negatîf bû jî lê bedena wî nema xwe li ber wî barê giran ragirt û koça dawiyê kir. Hevkarê min Abdulselam Akincî ji vê sibê ve veguhestina cenazeyê siyasetmedarê Kurd Berdevkê PDK Bakur Hemîd Kilinçaslan ji Amedê heta bi Mêrdînê heta bi gundê wî şopandiye wê zanyariyên zêdetir di derbarê wê merasîmê de bide me Abdulselam Kerem ke. Hemîd Kiliçarslan di 72 saliya xwe de canê xwe ji dest da. Siyasetmevanê Kurd û zimanzan, kesekî hezkirî û naskirî di nav raya giştî ya Kurd de û Gelek gelek bi wefata wî gelek kes berketin li ser qebra wî ne. Em cinazê wî bistek ewil hate bin ax kirin. Anha jî qebra wî bi ala Kurdistanê hatiye nixaftin. Partî û dezgehên sivîl yê Kurdî jî û di vî merasima binaxkirina cinazeyê siyasetmedarê Kurd Hemîd Kiliçaslan de amade bûn. Xanima wî Dayika Nofa li vir e, serê te sax be. Sax têrê serê we gişa sax be. Birayê we gişa bû. Ne bavê zarokê min tenê bû. Birayê Kurdistanê gişa bû. Xwedê bi rehma xwe şad bike înşallah. Dayika Nofa, tu dikarî hinkî behsa hevalbendiya xwe û kek Hemîd bikî û we Çîroka we kengê dest pê kir ew çîroka ku îro bi vî axahanê bi dawî bû? Bi dawî bû layê apê min bû û em biçûkê bi hev re mezin bûn û nehiştin ez dê bidim gotê ji min re ye û bi xwedê ji riya gez hatime ceng cem wî Ti tedavî min nehatiye. Yela zarokê min hûrê kiştin. Ji ber zilma hikûmetê bi Sûrî ket û di wir de çû Swêdê. Piştî şeş sala em çûn cem wî. Ew çû Swêdê piştî şeş sala hûn çûn. Ew di 1983 de çibû. Hûn jî di serê nodî wana de çûne. Hûn çend sal li Swêdê? 85 de çûn. 85 de. Jiyana we ya li sirgûnê çawa bû? Heyatekî çawa bû? Çi zehmetî wê hebû? Heyatekî hema nexweş bû. Yanî xerîb bû. Xerîbî bû û gawir bû û tu edetê me wan ne wek hev bû. Bi Xwedê çav li zarokê xwe ket kêfa wî dihat. Ê zarokê wî ê viyê biçûk jêr digo xaro. Rêzan. Jêr digo xaro bavê me re hebe çi xweş e. Digo hema tu xalê min e. Ji bavê xwe re digo xalo. Ji bavê xwe re digo xalo. Bavê xwe nas nekir çer rokî. Birîn dîsa Tirkiyeyê piştî 2000 çend sal bû ew? Wallah ew nayê bîra min. Ez ê niha jî mîkrofona xwe dirêjî Welat Kiliçaslan bikim. Kurê Hemîd Kiliçaslan e serê we sax be. Sax be serê Kurdistanê ya sax be. 40 şev bû hûn nexweşxanê de bûn. Yani 40 şev bû nexweşiya Hemîd Kiliçaslan her berdewam bûye bavê te lê du hefte dawî bû dî testa wî jî negatîf derketibû. Her we digo bi berbaşiyê ve diçe me jî dişopand. Çi bû çi qewimî eva nexweşiyek wî kronîk hebû yan na yan jî ji ber koronayê rehmet kir? Keko du heftê dawî ji xwe korona testa wî negatîf derketibû wek tê dizanîn û roj bi roj jî rapor didan me ji nexweşxaneyê. Wan digot ber başbûnê diçe. Heta roja wefat kir me yê saet neh û nîva dibî dîbaya. Gotin em ê dest bi fîzîka wî bikin ji bo êdî dikare bimeşe. Û tu kronîk nexweşiyê wî jî tune bûn. Qelbê wî mixabin sekinî teqrîben saet du nîvê bi şevê. Û koçkirina wî ji ber wê bû, ji ber qelb bû. Hemîd Kiliçaslan bîrekî baweriyekî çawa li pey xwe hişt, çi mîrate hişt ji bo gelê Kurd tê çi bêjî? Keko beşdarbûna heqûs kes û hezkirinê wî ew xwe cihê şênaziyê yê. Berhemê wî bawer kim heta spê behs bikim tê jê têr nabin. Tiştê dizanim îro nika ev xeta netewî ku em zarokê wî malbat tev li dû diçin sebeb jê sebeba giraniya girîngiya wê ew e. Û ez emînim jî anha nuka li huzûra Pêşewa Qaziyê Li kêleka Nemir Seîd Elçiyê li va birayê xwe Nusretê û tiştê ji me re hiştî ev xeta netewî rêbaza Mela Mistefayê Nemirê û em ê her berdewam bikin li ser wê. Serê we sabe Ceydan. Xatê tu çikê Hemîd xwişka wî. Serê we sabe. Tê çi bêjî? Zema zê çi sabe? Zê çi bibêjim? Hema em em giş li dû xwe hiştin, em pezê wê şivan hiştin, em bê sermiyan hiştin, em bê şîretkar hiştin. Ez ka çi bibêjim, min za ez çi bibêjim. Çend xwişk û bira bûn xatê? Ez û ew ji dê û bavkî bûn, ev jî xwişka me yê. Pênc birê me bûn, em du xwişk bûn. Ez û ew tenê ji dêkê bûn. Û ez ê bûm berdêlî jî. Ji Hemîd Kiliçarslan re. Ez ê bûm berdêlî jî. Ez bûm berdêlî jê re. Çend salî bû o wexta ku hûn berdêlî bûn? Ma Öyle ma 50 sal zêde wî. 50 sal zêde. Serê we sax be. Xwe siyasetmedarê Kurd Hemîd Kiliçarslan li vira ji endamê Partiya Demokrata Kurdistan yê Sûrî Mehmûd Remo li gel min e. Ez ê ji wî bipirsim ka wê çi bêje di derbarê wefata Hemîd Kiliçarslan de. Ez binî serê we sax be. Siyaseta Kurd çi winda kir li gor nêrîna we? Belê giştî rehma Xwedê lê bê, serê malbetê û miletê Kurd tev di sax be. Kekê Hemîd wek me dîsa got nivîskar, zimanzan, tekoşer, siyasetmedar. Yanî dihat naskirin di her çar perçê Kurdistanê de xetek netew welatperwer bû. Piştî şoreşa Sûriyê ku em derbasî vir bûn, rastî mala wî vekirî bû, derî vekirî bû, çi alîkarî û pêwistî pê hebû tu carî bi şûn di neda. Yanî Mamosta Hemîd dîrekek ji dîrekê Kurdistanê bû. Rast e hezar Hemîd li dû xwe hiştine lê Mamosta Hemîd bi rastî xisarek mezin bû ji miletê Kurd re. Te rengê Kurdistanî tim di hilwesta wî de, di civaka wî de, civatnasiya wî de. Em dîsanê bi navê Partî Demokratî Kurdistan Sûriye em sersaxiyê ji malbetê û gelê Kurd tev dixwazin. Kekê Hemîd saxê nemiriyê li nav me gişayî. Hûn ji bo cinaze ji Sûrî hatin yan hûn li vir bûn? Ez wî jî dixwazim bêjim. Na birayê ezîz em koçberî vir bûne. Em dîsa li welatê xwe ne. Xuta wek kekê Hemîd li vir bû em pê nedihesiyam li xerîbiyê ne. Em li nav miletê xwe ne yanî Serxet û binxet tu bake dengê me derû hevdu. Lê wezîfa li ser me ev bû ku me kirî me tişek zêde nekiriyê. Tu nane 50 kesê Rojavayê Kurdistan tevde li vir hezir bûne ji bo vî pêkrewanê Kurd û Kurdistanê. Serê we sax be. Belê kerem kin hûn derbasî valê bin. Do di sisê û nîvê destê sibê de Hemîd Kiliçarslan canê xwe ji dest dabû. Cinazeyê wî serê sibê bi balafirê hate Amedê, ji Amedê jî bi ambulansê ji bo gund hate veguhestin û cinaze hate definkirin. Îdî dawî dua tê kirin. Weke ku hûn dizanin di adetê Kurde de dilêş, zehmetkeş bêhtir bêhtir jin in. Niha jî û li ser qebra wî gundiyê wî, welatiyê wî, xizmên wî, xanima wî, xwişkê wî û digrîn. Ez dixwazim ji van xanimê han jî bipirsim ka ew çi Xatî dikarî ev xawiye serê we sabe. Tu çikê kek Hemîd Kiliçarslanî? Ez xwe Hemîd Kiliçarslan. We sabe. Tê çi bêjî birayekî çawa bû we heva? Gelekî baş bû birakî cewabdar bû hevalê hevalê xwe bû. Birê min hevalê Kurdistanê bû birê min hevalê birê xwe bû. Hema birê min gelekî baş bû. Ez nizan tişkî bibê hema pir pir birê min zilam. Te mestir bû ne wisa? Ji min mestir bû eh. Birê. Tu wek xwayekî wek jinekî pêwendiya te û ew Hemîd Axa û mêrek bû. Çawa bû? Çawa nêzîkî we dibû wek xwişkek? Birê me bû. Serê me dêşiya li ber serê me bû. Kêrî me dihat û ji me hez dikir û me jî jê hez dikir. Birê min zilamkî hêja bû û û ji Kurdistanê pir hez dikir û ji hevalê xwe pir hez dikir. Hevalê hevalê xwe bû. Birê min cewabdar bû, birê min pir baş bû, wezîrekî baş bû. Serê we sax be. Tabii hem partiyên siyasî yê Kurdistanî jî û peyamên xwe yên sersaxiyê jî şandine û li vir jî bû. Dîsa ji Partiya Azadiya Kurdistan ji PAKê Serokê Partiya Azadiya Kurdistan Mustafa Özçelik jî dîsa û sersaxiyê şandiye ji bo malbatê. Xetê serê we sax be çikê te bû? Xalê min bû ya bû. Xalê te bû. Ê çi bêjî ji bo wefata wî? Ema xalê min pir rind bû, axa bû, ê dewleta bû, ê Tirkî bû, ê her derê bû, ê Kurdistaniyê bû. Her tişt li bejna wî tê, her tişt, her zanebûn li bejna wî tê. Birê min bû ya bû, birê min bû. Hûn çend xwişk û bira bûn? Min ji xatê pirs. Em xwe hebûn. Hûn cînarê hev in yan birayê te bû? Bira nayê apê min ê heq e. Axa bû, ê eşîrê bû. Ji heya Tirkî digeriya û başî dikir û efendî bû û axê me gişa bû û ji me gişa hez dikir. Cihê wî cinet be. Birê me bû. Cîgirê bavê xwe bû ne wisa Simaîl Axa. Erê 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 Simaîl Axayî. Ez jî qîza apî wî me, ez qîza Mehmû me. Serê we sax. Belê. Di 1948 di 48an de Hemîd Kiliçaslan li gundê Dêrika Smaîl Axa ji dayik bû. Ew çêroka ku 72 sal berê ji Dêrika Smaîl Axa dest pê kiribû, ev ro bi binaxkirinê, bi xatirxwestina dawî û bi giştî dawî bû lê Hemîd Kiliçaslan li pey xwe bi çavên girî, xwişk, Zarok û hejmarek zêde welatî û gundî hîşt em dikarin bêjin.